Pêkhateyên bajêr bangê li yekrêziya milletên Hesekê dikin û di nêrîna wan de got tîror cudahiyê naxin navbera du kesî. هذه القوى الظلامية ev hêzên tarîxwaz cudahiyê naxin navbera tu kesî, ne Ereb û Kurd, ne Xristiyan û Silman. Ev dijmin dijminê hemî kesî ye û divê em tev yekrêz bin hemberî vê êrîşa hovane ji hêla Daişê ve û em bi tevaya êlên Ereb û Kurd bi yek destî beramberî vî dijminî bisekinin. صفا واحدا ضد هذا العدو. Ev du salên Başûr û Rojhilatê bajarê Hesekê dorpêçkiriye ji hêla rexistina Daişê ve û car caran êrişên xwe tînin ser bajêr. Berdewamiya gefên Daişê li ser bajarê Hesekê dibe sedem got Kurd koçber bibin û beşek ji wan jî bi koçmalî diçin ber bi bajarên aram ve. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê. هاورێنەجا هەر لە حەسەکێ کۆمەلا شەمال یا خێرخازیەژی 400 سەرکên xwarinê li malên Kurdan belav kirin û ew navên malbatan tûmar dikin ji ber vê alîkariyê bi rengekî rêxistî belav bikin. Em wekû komela şemal ya xêrxwaziyê li bajarê Hesekê 400 selkê xîzayî me anîne her sellikek li dora 6 kîlo heyî teqrîben 24 ton hene. Em ketû ber yani derîb derî em digerîn taxa Nasra û beşek baş